بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینەرێت ڕێزدار ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەز بەختەوەرم کو جارەکا دیتر و الخەلەکەکا دیتر البەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر پێغەمبەری بن ئەم گەشت نەفئێک. هیڤیدارین ژ خودایە مەزن و دلۆڤان کو ڤی بەرنامەی بکەتە تایێ تەرازیێ حەسەناتت مەدا ان شاء اللە تعالی. ڕێزداران الخەلەکا ئەڤرۆ کە خودێ تعالی حەز کەتن ئەم دێت گەل سەحابیەکێ پێغەمبەری بین علیە الصلوة والسلام دێت گەل هەڤاڵەکی بین ژ هەڤاڵێت پێغەمبەری هەڤاڵەکێ عەزیز و هەڤاڵەکێ خۆشتڤی ال دەف پێغەمبەری علیە الصلوة والسلام. بەلێ ئەف هەڤاڵێ ئەڤرۆ ئەم کوت گەل دا و ئەو هەڤاڵێ کو ئەم ئەڤرۆکە دێل مەدرەساوی هندەک پەند و شیرەتا دێ لە وەرگرین ئەبو بەکر الصدیق رضی اللە تعالی عنه ئەبو بەکر الصدیق رفیق الدار والغار والقبر هەڤاڵێ پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر پێغەمبەری بن الخانی دا هەڤاڵێ پێغەمبەری الشکەفتێ دا و هەڤاڵێ پێغەمبەری علیە الصلوة والسلام القەبری دا. بەلێ ئەبو بەکر خول قەبری ژی دا هەڤاڵێ پێغەمبەریە علیە الصلوە والسلام و پێکڤە یەت هاتینە ڤەشارتن. بەلێ ئەبو بەکر ئەوێ کو شکل و سەر و سیمایە توی ال هەمیە وەکی پێغەمبەری بو علیە الصلوە والسلام ت ڕەفتارێت خۆ دا وەکی پێغەمبەری بو علیە الصلوە والسلام ال صیفاتێت خۆ دا و خول عومرێ خۆ ژی دا عومرێ وی ژی وەکی پێغەمبەری سڵاڤت خودە لسەر بن 63 ساڵن. ئەبو بەکر باشترین مرۆڤ پشتی پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام، باشترینێ ئوممەتێ و خەلیفێ پێغەمبەری، جێگرێ پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام پشتی پێغەمبەرێ خودێ چویە بەر دلۆڤانیا خودێ سڵاڤێت خودێ لسەر پێغەمبەری بن. ئەبو بەکر ئەوێ کو جهێ سەبرا پێغەمبەری بو عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئەم دێ لڤی بەرنامەی دا بەحسێ وی کەین، ئەم ناچین سەر دەکا تەئریخی، ئەم ناچین هەندەک مێژوو ئانکو بێژین بەحسێ ژیانا وی بکەین. بەلکی ئەم ڤی بەرنامەی دا دێ محاولێ کەین هەندی ئەم بشێین دێ دەرس و عیبرەتا و پەند و شیرەتا دێل مەدرەسە ئەبوبەکری وەرگرین. ئەبوبەکر وەکی مە گۆتی ئەو بوو جێهێ سەبرا پێغەمبەری بوو پێغەمبەری گەلەک سەبرا پێغەمبەری سڵاوت خودێ سەر بن ئب ئەبوبەکریت هات جێهێ باوەریاوی بوو جێهێ نهێنیەتوی بوو جێهێ هەندێ بوو کو مشاوەرا خۆ و و یانی دانوستان سەر مەسەلەکێ هەر مەسەلەکا هاتبا پێش دادگەل ئەبوبەکری کەتن یەعنی مەسەلەت گرنگ دادگەل ئەبوبەکری ئاخڤیتن چونکی ئەو نهێنی پارێزێ پێغەمبەری بوو علیە الصلوە والسلام ئەبوبەکر ئەو بوو کو ئەول کەس باوەری ئب پێغەمبەری ئینای علیە الصلوە والسلام ئەول کەس و ئەول زەڵام باوەری و ئیمان پێغەمبەری ئینای پشتی ئیمان ژی پێ ئینای شەهمیانا دلسۆزتر بوو بۆ پێغەمبەری علیە الصلوە والسلام و گەلەک یەقیناوی و باوەریا وی بخودێ تەعالا یا مکوم بوو. ئەبوبەکر ئەو بوو گەلەک ژ خودێ ترسیا، ترساوی ژ خودێ تەعالا گەلەک بوو، لەوما ژ هەمیا ژی زێدەتر ئەبوبەکر هەکەر سەح کەینێ ژ هەمی سەحابیا زێدەتر ماڵێ خۆ پێخەمەتی ئیسلامێ، پێخەمەتی دەعوە و گازیا پێغەمبەری عەلەیهی سڵات و سەلام یە سەرف کری و هەمی ماڵێ خۆ لڤێ ڕێکێ دا سەرف کری. هەندی ئەبوبەکرە ئەبوبەکر ژ هەمی سەحابیا زێدەتر دۆرماندۆری پێغەمبەری بوو خۆ گۆری پێغەمبەریت کرد دەما کو مەترسی هەبایە سەح کەنێ ئەم دێین پاشی دە مەواقفێت ئەبوبەکری بەحس کەین چەوە لدەمێ نەخۆشیێدا و لدەمێ تەنگاڤیێدا دێ پێش پێغەمبەری کەڤیت دێ لدۆرمان دۆری پێغەمبەری بیتن وەختێ کو کەس نەشێتن پێغەمبەری پارێزتن وەختێ کەس نەوێریتن سەرا پێغەمبەری یەعنی ڕابیتن و یەعنی ئاخفتنەکێ بێشتن ئەبوبەکرە دێ بینی لدۆری پێغەمبەری علیە الصلوە والسلام باشترینێ باشترینێ ئوممەتێ و و باشترین هەڤاڵێ پێغەمبەری بوو ئەبوبەکر باشترین هەڤاڵێ پێغەمبەری بوو علیە الصلوە والسلام و شهەمیا ژی زێدەتر هەکە سەح کەینێ ئەبوبەکر سابقاوی و و ڕابردوویاوی یەعنی سابقا ئەبوبەکری شهەمیانە شەمی سەحابیا جوانترە. دێ سەح کەین یەعنی ئەبوبەکری هەندەک تایبەتمەندی هەبوون هەکەر ئەم سەح کەینێ یەعنی هەندەک ڕەوشت الدەف ئەبوبەکری بوون هەندەک صفەت الدەفی بوون خول جاهلیەتێش یەعنی بەری بیتە بسڵمانشی. Bi rastî ev sifete ew in ku yê di Îslamê behs kirîn. Sehkê Ebû Bekrî di cahiliyeta xwe jî de berî Îslamê jî qet ereq venexwarbû. Ebû Bekrî berî hingê jî yanî xwîndan xwîn êkiş êkiş piyawmaqûlê yanî yê di Qureyşiyan bû. Dema ku meseleyeka mezin hatba yanî kesek hatba kuştin an xwîndanek baya di Ebû Bekir xwîna wî detin. Sifatê giring li def Ebû Bekrî bûn ku ku Paşî înşala dê ên hindek ji wan sîfatane dê bo hewêt rêzdar behs keyn. Dereca Ebû Bekirî ji hemiyan bilindtir e li def Pêxemberî eleyhî selatû weselam û li Îslamê û li def Xwedê Teala. Û ji hemiya zêdetir wekî me gotî gelek yanî şiklê wî şiklê Pêxemberî de li kar û kiryarê xwe de û li rengê xwe de. Ji hemiyana me got menzîla wî bilindtir e û her wisa li def Pêxemberî ji hemî sehabiya xoştivîtir e û Bi rastî Ebû Bekirî wî wextî bawerî pêxemberî îna eleyhî selatû weselam, wextî hemî xelkî digote pêxemberî tu direwa dikey, an ku tu şair î, an tu sahir î. Yanî ev axiftine dihatine gotin wekî ev roj jî berdewam ev axiftine bo ehlê îmanê û bo bisulmane têne gotin. Wextê êk rabîtin de'wa heq û gaziya heqê biketin û de'wa îslamê biketin dê bînî hendek mirov dê rabin û dê axiftin êne gotin. Ebû Bekir aha li vî demê nexweş da û li vî demê tengaviyê da wextê xelkî bawerî pêxemberî net îna eleyhî selatû selam da vînî Ebû Bekirî bawerî pêxemberî îna gote pêxemberî tu rast dibêjî. Eb rastî Ebû Bekir wekî çav û guha bû bo pêxemberî eleyhî selatû selam. Xwedê Teala di Qur'ana xwe da dibêjite Ebû Bekirî Sidîq navê wî dikete Sidîq boçî Çunkî bi rastî hind bawerî, hind bawerî pêxemberî tîne yanî her tiştekî pêxemberî gotibaya da ew tesdîqa hindê ketin û da ew baweriyê pê înîtin. Belê yanî ewî hevalî hevalîniya pêxemberî kir nexweşiya de hevalîniya pêxemberî kir Ebû Bekirî di nexweşiya de dema ku nexweşiyê nexweşiyê nexweş dagehne pêxemberî Di ewî we wextî hevaliniya pêxemberî ketin sehkêt hîcretê de dê bîte hevalê pêxemberî eleyhî selatû weselam. Wextî xelkî pare nedan nedane pêxemberî, wextî xelkî pare li rêka de'wê û li rêka îslamê serf nedikirin, ewî hemî malê xwe kire gorî vê de'wê û gorî vê bangewaza îslamê. Bi rastî Xwedê Teala Pêxemberî aleyhî selatû selam ew kire xelîfê xwe, piştî piştî ewî wefat kirî kire xelîfê vî dînî û baştirîn xîlafet jî wî bi cih îne. Bînerêt rêzdar, heker em sehkeynê em bi kurtî bên em behsê Ebû Bekirî bikeyn kanê Ebû Bekir navê wî çi ye û neseba wî û ji dayikbûna wî kengê bûye bi kurtî em dê piçeke li ser vê çendê rawestîne û paşî dê hindek mewaqifê jiyana wî Dê bo hewêt rêzdar behs keyn. Hindî Ebû Bekir e navê wî Ebdullah ye, kurê Usman ye, kurê Amir ye, ew jî Amir jî kurê Emr ye, ew jî kurê Ke'b ye, kurê Se'd ye, kurê Teym ye, kurê Murre ye, ew jî kurê Ke'b ye, ew jî kurê Lu'e ye, Qureyşî ye û li eşîreta Temîmiyan e. Ebû Bekir Sidîq kurê Ebî Quhafey razîbûna Xwedê li ser bîtin. Taban Ebû Bekir bapîrê xwe Murrey li wêrê digehîte Pêxemberî aleyhî selatû selam yanî pişta wana li Murrey digehine fêk. Dayika wî jî navê wê Ummul Xeyr e, Selma kiça Sexrî kiçê Amir ye ku kiçmama babê wî bûye. Taban Ebû Bekir wekî Ehlê Siyerê behs dikin du sala piştî du sala û şeş heyva hindek bêjin du sala û çend heyva ka nav sê heyva yani her her yekî hindek heyva dibêjtin belê ya dirust ev e ku du sal û şeş heyva Ebû Bekir piştî sala fîl ew sala ku Ebrehe hatiye ser Ke'bê da Ke'bê bi herfînîtin wê salê Ebû Bekir ji dayik bûye. Ev e bi nisbet ji dayikbûna Ebû Bekirî razîbûna Xwedê li ser Ebû Bekirî bîtin. Hendî ke Ebû Bekire ruxsa an ku sîfetê Ebû Bekirî eker layenê şeklî em behsê Ebû Bekirî bikin. Ebû Bekir razîbûna Xwedê li ser bi mirovekê spî bû yanî spî pêz bû û piçekê zeîf û lawaz bû cismê xwe de pêyê wî zirav bûn ser û çavê wî berdewam xuh da. Û hendek mûyet spî li rêyet wî hebûn, ev mûyet spî da da bi xenayê her car reng ketin yanî xenayê da lê detin. Hendek dibêjin spiyekê berev ser zerî ve çû yanî rengê Ebû Bekirî. Spî bû, ê pîçekê bi serzerî ve çû û pîçekê lawaz û nav milê wî jî ê teng bûn. Yanî wisa behsê wî hate kirin layenê şiklî ve. Balayekê ciwan yanî ewêdiyeka ciwan hebû Ebû Bekirî cismekê ciwan û rêk û pêk hebû bi rastî. Ev e ji layenê cismî ve. Belê Ebû Bekir bo çî navê wî hatiye gotin yanî leqebê wî bo ji dibêjine Sidîq. Ev e Aîşe razîbînet Xwedê li ser bin bêjtin dema ku Xwedê Teala pêxember biriye Îsrayê yanî Îsra Îsra û Mîrac e dema ku Xwedê Teala pêxember birî bire Mescid el Eqsa wextê ew bû spêdê hatiye ve û behs kir nav xelkî de. Bêjtin xelk yanî heta hindek ji wan ji wan mirovayet ku bawerî jî pêxemberî îna bû, bisilman jî bûbûn. Dema ku pêxemberî gotinê ez ê çûme Îsra û Mîrac yanî ez ê çûme Beytul Muqeddesê û li wêrê ev şeve ez ê çûme heft esmanan û ez ê zivrîme ve her ev şeve hindeka heta bisilman jî bûbûn murted bûn. Yanî li dînî zivrîne ve careka dî û wan kafir bûne ve careka dî. Ev e vêca çûne dev Ebû Bekirî. Gotê baş e tu çi dibêjî eve hevalê te dibêjt ez ev ev şeve ez ê çûme Beytul Muqeddesê û li wêrê ez ê çûme heft esmana û yê zivrî me ve tu çi dibêjî bo vê çendê û tu erê tu baweriyê pêtînî vê çendê an ne? Ebû Bekirî gote wan e Qale zalike qale ew qale zalike erê yanî pêxemberî ev axiftinê gotiye? Gotî belê ewî yê we gotî. Yanî wekî pisyarek ji wan got. Ewî we gotiye? Wa ji got belê belê ewî yê we gotî. Yanî ya şiwa were eger ewî got ewî we gotiye ew baweriyê pê nayên. Gotî îna Ebû Bekirî gotê got heker ewî we gotbî yanî heker pêxemberî ev axiftinê gotbî gotî ew rast bêjtin. Yanî wana gotî yanî tu hêşta baweriyê pê tînî tu tu dibêjî Mihemed rast bêjtin li vê çendê. Gotî belê. Gotî ez hêşta ji vê çendê jî zêdetir baweriyê pê tînim. Ez ê ez ê baweriyê pêxemberî tînim ku demekê kêm da li du sê deqîqeka da xeberê esmaniyê têne erdê û têne defî ez ê baweriyê pê tînim. Ez çawa baweriyê pendê nayînim şevekê da çûbîte esmanan û û çûbîte Beytulmuqedesê û zivrîbîte ve. Kîşik meztir e. Gotî belê ew rast dibêjtin, lewma dibêjtin ji vê çend ji ber vê çendê navê wî hate gotin, gotî Ebû Bekir Es-Sidîq. Ev e Hakim ji Mustedrekê vediguhêztin, rîwayet ketin û Elbanî jî teshîha vê hedîsê diketin. Leqebekê dî jî heye Ebû Bekirê dibêjine Etîq. Etîq yanî azadkirî. Sebebê vê çendê jî Aîşe razimêne di Xwedê li ser bin bêjtin, Ebû Bekir dema ku çûye dev Pêxemberî aleyhî selatu weselam bêjî rojekê hate dev wî, Pêxemberî gotî ente etîqullahî minen nar tu yê azadkirî ji agirê cehennemê. Bêjtin feyewmeîzîn summiye etîqen li wê rojê were navê Ebû Bekirî hate gotin etîq yanî azadkirî ji agirê cehennemê. Ev e bi kurtî bînerê rêzdar derbarey neseba Ebû Bekirî û derbarey wîladeta wî, ji dayikbûna wî û derbarey hendek sîfatêt wî û ev sebebê hindê ku boçî dibêjine Sidîq û Etîq. Li vêrê em dê piçekê behsê viyana Pêxemberî keyn aleyhî selatû weselam. Kanê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çend heşwî dikir. Ebdullah bin Şeqîq dibêjîtin min gote Aîşayê razimînet Xwedê li ser her dukan dibêjtin min gote eyyu eshabî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem kane ehebbu îla Resûlillah erê kîş sehabiyê pêxemberî silavet Xwedê li ser pêxemberî min kîş hemiyan zêdetir ji tev pêxemberiyê xoştivî bû pêxemberî gelek heşwî dikir. Dibêjtin qalet Ebû Bekir. Aîşe got Ebû Bekir ji hemiya Zêdetir Pêxember silav xwe li ser bin heşwî dikir. Qultu thumme men paşî kî gotî min gotê kî êdî ke Pêxemberî gelek heş jê dikir piştî Ebû Bekirî qalet Umer gotî Umer. Piştî hingê qultu thumme men qalet Ebû Ubeydet bin Cerrah gotî Pêxemberî piştî Ebû Bekirî Umerî gelek heş Ebû Ubeydê dikir. Bêje hêşta em pirsiyar jê kir bêjtin feseketet û çi cewabê dî nedan. Ev hedîse Tirmizî rîwayet ketin û Elbanî dibêjtin hedîseka sehîhe ev hedîse hene. Ev e bînerêt rêzdar derbarey viyana Ebû Bekirî, razî bînet Xwedê li ser Ebû Bekirî bin. Efwen viyana Pêxemberî aleyhî selatû selam bo Ebû Bekirî. Ema heker seh keyne viyana Ebû Bekirê Sidîq bo Pêxemberî aleyhî selatû selam kanê viyana wî çend bûye. Em el vê xelekê de. Dê dersekê ji qutabxane û xwendingeha Ebû Bekirî fêr bîn, dersek elviyanê, hejêkirinê ku çawa lazim e mirovê bisurman çawa hej pêxemberî biketin û dersek dersa xwe gorîkirinê bo pêxemberî û bo îslamê ku mirov lazim e yanî yê amade bîtin yê berhev bîtin ku çawa yanî her tiştek ku bête rêka wî de pêxemet îslamê yê berhev bîtin biketin pêxemet gaziya îslamê yê berhev bîtin biketin. Sehkenê Ebû Bekir çawa bi xwîna xwe vê dersê nîşamet detin. Enes razbînet Xwedê li ser bin dibêjtin Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî La yu'minu ehedukum hetta ekune ehebbe ileyhi min walidihi we weledihi wen nasi ecmeîn. Rewahu'l Buxarî. Ti îmana hewe timam nabît heta her êkî ji hewe ez yanî wate yanî Pêxember aleyhî selatû weselam bêjtin heta ez li def hewe yanî xoştivîtir nebim û viyana hewe hind nebîtin yanî viyana min bêjtin ji hemiya zêdetir bît xweş bab û dayk û bab û her wisa eyalê xwe yanî zêdetir hîn heşme bikin û ji hemî xelkî zêdetir viyana hewe bo min bîtin ji xwe ji dayk û bab û ji eyalê hewe jî zêdetir viyana hewe bo min bîtin. Bica heve bêjtin heker eve miyar bîtin û eger eve terazî bîtin bo hindê de îmana mirovî pê timam bîtin Pa kî dê şêtin yanî bêtin musabeqê digel Ebû Bekirî biketin li vê çendê de. Kî kî dê şêtin xwe nêzîkî Ebû Bekirî biketin. Sehkenê. Da wekî me gotî da da em fêrî dersa viyanê bîn ji Ebû Bekirî. Çawa heş pêxemberî kir. Ev pêxemberî got îmana hewe timam nabî heta hîn wisa heşmi bikin xwe ji dayk û baba jî zêdetir hîn heşmi bikin. Çawa Ebû Bekirî heş pêxemberî dikir? Esma dibêjtin Ev pisyar hate kirin ji Esmayê gotî Ya Esma kengê te dîtiye ma eşedde ma raeyte el-muşrikîne belegu min Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem yani te kengê dît ku kafira gelek nexweşî gihand bine Pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Feqalet kana el-muşrikûne qu'ûden fil mescidil heram. Gotî muşrik, kafir, kafiret Qureyşî el mescidil heram el mizgeft el mizgeft beytê bêştin li wêrê rînîş bûne xarê. Bêjî wana behsê pêxemberê dikir gotî eve Muhammed aleyhi salatu vesselam behsê alîhêt wana diketin, behsê xudayet me diketin. Bêştin wana behsê vî haletî dikir pêxember hate jor. Gotî hemî rabûn gotî ya Muhammed Erê tu derheqî xudayet me wisa dibêjî yanî te wisa gotiye derbarê alîhet me derbarê senemêt me te ev axiftina kirîne bêjî her axiftina her axiftineka wan her pisyareka wan ji pêxemberî kiribaya pêxemberî gotî belê belê min ê gotî bêjî yekser tesdîqa wan dikir eleste teqûlu alîhetena keza we keza qalu bela qale bela esma dibêjtin Wextê Pêxemberî eleyhî selatû weselam we gotî, Belê min yê we gotî derbarê Xudayê we min yanî tesfîha wana kirî û min bêrêzî behsê wana kirî. Bêjtin ekser ew rabûne Pêxemberî eleyhî selatû weselam hemî êk êk yanî êk hemle bo ser Pêxemberî. Bêjtin dengeke mezin yanî ji wana hat hewar hewara wana bo Pêxemberî eleyhî selatû weselam yanî rabûne da li pêxemberî bidin û pêxemberî bixutin. Dibêjtin êkî gote Ebû Bekirî gotî edrîk sahîbeke bigehe hevalê xwe bi Xwedê yanî ew dê dê pêxemberî gelek êşînin. Bêjtin Ebû Bekir li wêrê ekser wextê ev axiftin e yanî ev ev xebere bo bo Ebû Bekirî hatî yanî ev deng û basa hatî ekser rabû ji mala xwe û derkeft û dibêjtin Li hel rêkê dikire hewar Ebû Bekirî digotî, Eteqtulûne reculen en yeqûle Rabbî Allah Hîn mirovekî dikuşin sera hindê bes dibêjtin ku Xudayê min Allah ye, Xudayekê bê şerîk e, bê heval e. Bêjtin weqed caekum bilbeyinati min Rabbikum Ewî belge û delîl bo hewêt hîna li dev Xudê Teala. Bêjtin Ebû Bekir yanî vê cûretê sehkenê yanî kes newêrîtin behsê Îslamê biketin û kesê hêşta Îslama xwe aşkira nekiriye û pêxember bi tinê yanî xwe aşkira kirî û gaziya qewmê xwe diketin. Li vê rê kes hêşta yê newêrîtin dîfa'ê li pêxemberî biketin. Ebû Bekir radibîtin li dîfa'ê pêxemberî diketin û û axiftinê dibêjte wana û êkê digirîtin pal detevî û pal detevî û û wana ji pêxemberî vediketin. Aha li vêrê dibêjîtin wana. Yanî kafirêt Qureyşiya berê wan li pêxemberî nema ekser hemî hatin eb Ebû Bekrî wer bûn û dibêjtin rabûne Ebû Bekrî û dana Ebû Bekrî û hind dana Ebû Bekrî hind Ebû Bekir quta biştin wellahî Ebû Bekir wextê zivriye def me wextê te dest kiriba mûyê serê wî Oca kezî hebûn eke dest kiriba keziyet wî da kes keziyet wî ji binî da êne derve bi çerm ve yanî wisa hind dana boyê xwe pîrt bi serê wî nehêlabû. Yanî wisa Ebû Bekir Xwedê Teala jê razî bîtin êşan bû li ser sera pêxemberî û dibêjtin ewî her digot Tebarekte ya zel celalî wel îkram. Belê eve ne eve ne ew ders û îbret e ku em jiyana Ebû Bekirî werdigirîn. Ebû Bekirî jiyana xwe û umrê xwe û malê xwe û eyalê xwe û hemî gorî Îslamê kirin. Gorî de'wa pêxemberî kirin eleyhîsselatu wesselam lê berhev bû. Erê em jî çavlêkeriyet Ebû Bekrî ne. Ebû Bekir qudwê me ye. Em jî dîv sehabiyet pêxemberî çin eleyhî selatû selam. Eker qudwê me ye lazim e em jî berhev bîn. Wextê nexweşiyek gehîte Îslamê, wextê Îslam gazî me biketin, wextê Îslamê pêdivî bi me bîtin lazim e em yanî yanî berhev bîn bi hemî giyanê xwe ve û bi mal û samanê xwe ve bi hemî tiştê xwe bi eyalê xwe û bi nefsa xwe jî em berhev bîn xizmeta vê dînî bikeyn. El xelekên bêteke Xwedê Teala hez ketin dê em rawestîn û dê dê digel xandingeha Ebû Bekirî li medresa Ebû Bekirî dê berdewam bîn hişta ders û îbret gelekê dimayn belê li xelekê bêteke Xwedê Teala hez ket digel me bin heta di wî demî bimînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum. Ve rahmetullahi ve berekatuhu.